Piştî ku di mawê borî de kenalê Peyam dîvçûna babetê qedexeya hatinûçûnê û kartêkirina wê li ser çandinê û berhemê cotyaran kirî û cotyaran dilgiraniya xwe derbirî ji ber ku berhemê wan yê ev sal e rî bi rî metirsiya ji navçûnê dibît, dûmahî car jûra operasyona parêzgeha Dihukê çend biryar û rênimayên nî derkirin ku rê bi cotyaran det hatinûçûnê bikin û berhemên xwe biveguhêzin. Eldîf hindek demên destnîşankirî. Çûna cotyarên xudan, bîstan û rez û hengevanan ku ev e daxwazeka hera mezin a cotyarê me bûye. Ew jî dê sibehî spêdê dest pê kin. Çûna wan 5 heta heftê spêdê lazim e ji nav bajarî bi derkevin û biçine ser rez û bîstanê xwe û zivrîna wan 4 heta şeşê êvarî dê bin. Veguhastina berhemên navxwe, jar şîr û spiyatî bi şikil bi şikleke am em şên behs bikeyn, fêqî û keskatî, masî, ajelê zîndî, ev li dev jimêr pêncê spêdê heta duê piştî nîvro. Li dîv biryarên nîhatîne dan, gişt cotyar û rezvan û hingevan tişên hatinûçûnê biken û biçine nav erdên xwe. Ev mercekî belgenameka piştrastbûnê digel bêt. Û nabî ji du kesan zêdetir trombêlekê de bin û rê bi xêzana jî nayê te dan. Çûna van cotyara divên çend belgên sade yê besît lazim e destê te de bin. Êk ji wan divêt yan eqdekê zîraî hebit, yan senedeka tapoyê ya zîraî, yan nasnama êketiya cotyara hebit, yan jî pesendeka Şubeka zîraî me yê li qeza û nahiye hebit divêt her otombêlekê de seyarekê de kesek yan du û naçêbit aîle bin, xêzan bin. Çandinê keşwan kertên giring yên ku zorbeya welatên cîhanê wekû jêderekê dihatî piştbeznê li ser dikin. Ev e ji bilî ku berhemê çandinê li Kurdistanê navûdengiyeke taybet heye. Piştî ku cotyaran jî nerazîbûna xwe diyar kirî, biryar hate dan ku rêpan bihête dan hatinûçûnê bikin. Da ku bişên di werzê biharê de çavdana berhemên xwe bikin û zehmeta wan ya salekê perwe neçît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihuk.